Ji bernemezan û zarok dema xweş bi hevalno hûn çawanin em hêvî dikin ku hûn baş bin wek her hefte heman destpêkê em dest pê dikin. Hevalê xwe jî em bipirsin ka çawanin em dest bi bernema xwe bikin. Em çawanin. Em başının çawanin. Em baş in. Bu da heftê hûn giş bi hevdûr dibêjin. Mamoste hûn çawanin. Wala ez pir baş im. Hevalê me jî baş bin. Ez baş im. Gem baş bin hevalê me jî baş in. Nefsa. Ez difikirim. Difikire. Ez Difikirim. bawerim. Tu difikirî ez bawerim. Tu? Tu jî bawerî. Yaxa tu jî bawerî. Em giş bawerin ku hevalê me jî baş in. Em ê bi hevdûre baş bin. Nefsa bahos? Belê. Hevalo wek hûn jî zanin ku bernema zan û zarok te em her hefte çi dikin? Mijareke dikirin dest. Ve ferq kir. Çiqas pirsên me hene. Bi taybetî me got bi hevdûre em nîqaş dikin û bi hevdûre hem nerîne be bêtir fireh dibe, zêdetir dibe û pirsên me jî zêde dibe di heman demê de bersif pirs dawiya wî jî vê tune be. Xweşikbûna jiyanê jî bi vî rengî ye. Dawî tune ye. Hevalo her tim em ê bi hevdûre pêşkevin. Ka mijara me îgru em bigirin dest. Hefta berê jî me gotibû. Ka bahozbê jî hefta berê me gotibû. Pirsa vê heftê çi ye? Masê pirsa vê heftê mirova çawa daxivin, çawa pêşketin. Ka hevalno bifikirin. Hûn serê sibê radibin, şiyar dibin û qet axaftin tune hûn nikarin biaxivin. Gelo vê jiyan çawa be? Masê li gorê min axaftin tune be lê dîsem dikaribin bi îşaretê destan bikin. Hiç nebe mînak em dikarin wisa mînak em hereketa bikin û em xwe fehm bikin. Yani anha wê wisa difikirin. Li belê gelo destpêk wexta qet axaftin tune biye. Hîn têkilî qet xurttir nebiye. Çawa biye? Mesela filmê dîtibû mirov çi mirov li ser bi axê duvara va resma çê dikirin va mirova xêz dikirin digot wiha gor min û wexta ku mirov sibe pê ziman mirov çawa xeber bide bir de xwedê neke yani. Ji bo ku em anha karin biaxivin hîvron. Ji bo ku em anha daxivin têkiliyekî me heye. Newsa em danûstandineke çê dikin di heman demê de em sûdê jî hevdû dikirin û tiştê ku em fêr dibin em fêr hevalê xwe jî dikin. Têkiliyeke xurttir heye ji bo wê ji bo me wisa pir aloziyeke te em qet axaftin tune be gelo jiyan çawa be. Lê destpêk mirovatî me got te got wêne çê dikirin. Ji birî wêne ew jî hebû, birêbazekî bû têkilî, ji birî wî çi hebû? Masê ji binê wê masê bi mesan zimanê xwe tenê dibirin jor û dihan tenjêr digotin ebevê wisa daxivîbûn û îşaretê desta hebû mamostê yan jî mînak wisa çita dikirin digotin yanî mînak tu herê wiya bike ez ê herim wiya bikim. Bi tevgera? Erê bi tevgera û Wê rûyê Mîmîka. bi erê di heman demê de wek te got bi rêbaza tiştê ku em wêne xêz bikin di rêya şikefta de têkiliyeke deynin. Gelo ev têkilî axaftin zehmetiye wî hebûye an heye li gor wê demê em bifikirin. Ez dirim heye bela ku tu zimanekî ji serî de ava bikî tu gere wan gotina wan tişta gor me mesela wexta ku em hêrs bin em gotinê dikim wan mîmîka tu gere eyar bikî wan tişta ez birim ev pir tişkî bi zehmet e yani. Pirseke din. erê. Wê demê axaftin tune biye. Dihêla têkiliyê de danûstandin pir xurt de biye. Em karin bêjin ku mînak. Gelo em karin bêjin kesê ku neaxive têkilî tune be nikare bifikire? No tişkî wiha tune ye. Çima? Bela ku mesela mirov ewl beriye ku çêbûn agir çawa çêkirin yani jî tiştê wiha Nefsa? em gere berê de jî biye jî bifikirin. Bela ku mirovê ku niha jî mesela çend mirov xwedê ne serê kesî lê mesela çend mirov lalin nikare xeber bidin lê em nikarin bêjin wiya me jî wan tune nikare xeber mesela mamoste em bêjin Stephen Hawking mesela mamoste qet nikarî bû xeber bide cihazekî vir hebû
و وها مجیوی جی نورمال انسانی که ده پر مزنتر بو یعنی باشتر بو مجیوی جی دقیقه بتی هم نکرن چکی وها بجن گرم باهوس مامۆستا لە گۆڕی من ژی نا ji bona ku em rast em dikarin em işte bê axiftinî em dikarin bifikirin lê maynak em bi hevdûr em têkilîkin mînak ez fikrê xwe ez danî dikim tu fikrê xwe danî dike ew fikrê xwe danî dike em fikrekî nû çê dikin mawsê yanî ji bona wê ez dibêm em dikarin lê kengî em bikarin baxivin ew baştir be em ê baştir bikaribin têkilî çêkin نایواتەیە کو ئەم نافکردن نەفسەم فکراندن هەرتم هەیە لێ ئاخافتن وەختە تێکیلی هەبێ بێتر دانوستاندن چێ دیکە هەر بشی ژوەرە هەڤانڵۆ دلبەردە تشتێکتن بفکردن ئێکو مرۆڤان ji ajalan cudatır digret çiye? مثلا مرۆڤ دەکانن تشتێ مثلا مرۆڤ بە هەوز نها دەبێ tu vîya çêke tu pênûsê bigire tu tişkî wa xêz bike se em dikin tiştê ku em difikirin em dikarin rastî jî çêkin em çanî mejiyê me sem dikarin mejiyê xwe wa bikar bînin têxin têkilî mesela tiştê ku mejiyê min dixwaze em dikin çêkin jî lê ajala pir wî hêlê de pir çîkinin gor min Li gor te? Belê, li gor te? مامۆستا li gor min ez hinkî difikirim mamoste hin ajala têm bîr min li mirova pir biaqiltirin mamoste yanî pir baş kar dikin mîrak mamoste ez tişta bêjim wisa pir bûçikin mamoste lê pir tişta digirin mamoste li me aqiltirin mamoste yanî Ji me aqiltirin? erê mamoste hin ajala hene mamoste çiştê li êku mirov nikare ew dikarin bikin Mînak? mînak mamoste çîtan henin mamoste li mirov deh pêncî deh qat pir zûtir direvin û mînak Gelo ew aqil e fikir e an wek hêz e ê xwezayî mamoste ye? hêz û aqil mamoste yanî mînak Heman tişte? no mamoste heman çeşitinin lê Nefsa? hin ajala henin pir baş aqilê xwe bikartînin lê hin ajala henin yanî pir quweta xwe bikartînin mamoste ji bona wî ez dikarim ew her du jî bi zeleqe ez dikarim şêra bêjim mamoste hem mamoste pir zû direvin em pir aqilin mamoste Musama yani mamoste Belê, em karin bêjin ku taybet wexta em diaxivin erê ew rêbazekî têgihaştina me nav hevalê me civata me an her wekî din nefsa erê ew bêtir ê ku me got ji gelemperî ji ajalan ê ku me cudatir digire çi ye parvekirin erê tiştê ku bahos fêr dibe min jî fêrê bê tiştê dike tiştê ku hîvran fêr dibe min jî fêrê bê tiştê dike tiştê ku ez fêr dibim em bi hevdû re fêr dibin nefsa em bi hevdû çi dike xurttir dikin Evet. hevdû mezintir dikin mamoste skim danûstandineke jî çê dibe مثلا مامۆسته جارجانا وەختێک و دیامە و بابێ me tişta fêr dikim mamostê me tişta fêr dikim lê cem ajala jî wiha mesela her çene fêr zarokê xwe rê din tu gere vîya wiha çêkî tu gere mehsiya wiha çêkî tu gere dara wiha çîk bikî lê wiha ne yanî meriv dike nîşanî meriv lê tê Dilivir de pirseke din hat pêra min gelo dema em hîn destpêka mirovatiyê nîqaş dikin ya divê demê de dibistan hebû na na mirov çawa fêrê tişta dibû mamoste yani bi tecrübe bi bi tecrübe ez dikarim bi tecrübe bêjim û bi çeşitkirin mamoste bi deneme yani Diceribînin. wisa yani mînakekî çandinê tune bû mirovekî mînak diçû li darekî fêkîkî digir davet erdê dibînî paze roj li wir derbas bide wira şînayî dibe dibêje kengî em çopê fêkê em bavêjin ew bibe fêkî wisa ava lê dixin mamoste wisa dikin û fêkiya dibînin mamoste taybet Mesela çîk jî dikin. Mesela meriv diyome û bavê me fêr dike em destê xwe negere bi agir. Mesela mirov didin agir dişewdin îşe fehm dikin ku meriv ya gere çê neke. nefsa diceribînin ceribandin çavkanî dişopînin ji ber ku mesela qala ajala jî kiriya mirovatê wê demê
ajala jî dinêre, xwezayê dinêre, kapçı rengî tiş çê dibin, mînak mesela taybet dibînin ku tovekî datînin û ev tov şîn dibe, mezin dibe. Di burada difikirin em karin çi bikin? Di hêla çandinî de gavekî tê avêtin, ne wisa? Ev jî dibe hêdî destpêka em bêjin tekilî jî. Lê em dest bi çalakeyeke bikin, di vê çalakê de jî bêtir em bikevin nav kurahiya vê nîqaşê. Ge hevalê me jî amade bin, kerem kin hevalno. Berê hevalno, destpêk me got tekilî bi çi rengî bû? Em bêjin axaftin bi çi rengî bû? Hevalê me jî hanî ziman destpêk di rêya şikefta da ki mirovatî êku destpêk di şikefta da dijiyan, di li wir de çi dikirin? Bi rêbaza şikefta êku wêne çê dikirin bi vê rengî jî daxiviyan. Pişt re me got çi? Bi rêya tekilî, bi rêya em bêjin tevger, bi rûyê xwe heman demê de axaftin çê bû. Pişt re wexta deng derket, ne wisa mêjî jî fire bû, piçêk jî bêtir, tişt meraq ceribandin çê dibe ya bi anî ziman, di li wir de deng derket. Piştî wî dengê peyv û gotin çêbûn. Piştî peyv û gotin jî çêbûn, hêdî di hêla axaftinê de gav avêtin çêbûn. Lê em binêrin hevalno di li wir de qonaxekî çawa di rêya em bêjin ku baxwaz tu vêya bigire, hevalê me re parve bike, tu jî bi hevalê me re parve bike. Hevalno binbînin çawa em hatin qonaxekî çawa. Sestala nozdemîn de makîneyê telgrafê ye, ev jî êku Alexandra Graham Bell telefonê dîtiye, ev bi rêya tekilî bi çi rengî biye binêrin dema şikeftê, dema telgraf makîna, em bêjin telefon. Telefon rojan me de hatiye heta bi çi rengî binêrin hevalno. Ev jî di heman demê de wek em bêjin wek anha tekiliyên bi vî rengî çawa digerdûnê de çê dibe. Kîja qonaxê bi çi rengî hatiye, bi rastî jî wek destpêka mirovatê, wek destpêka gerdûn çawa çêbû bi vî rengî her tişt qonax bi qonax hêdî çawa mezin dibe û diguhere. Ne wisa hevalno di hêliya tekilê jî bi vî rengî çê dibe. Hevalno em çalakiyekê jî di li wir de çêkin bire, ev jî li wir be. Em ji xwe em hîn tîpan çêkin. Mînak mesela ji bo ku em baxivin destpêk nivîs kengî hat dîtin? Mamose li gorê min li hezarê du sed û şêst û şeşan da nivîseyekê min li gorî hevkî li qebîleyekî li nezanîgî li kevirêkê xist û şeklekî wisa derket û êdî nivîs Ve kabaleya Sumera ne bu? Le Mezopotamya. Ev hîn bûn êdî ev qebîleninin. Ev êdî bûne wek sistemeke, ev êdî çê bûne, piştî bajaran êdî hêdî sistem ava bûne, hîn medenî ku divê demê dibêjin medeniyet ava bûne, dewlet hîn bingeha wan hatiye avêtin hevalno dema Sumeran. Wê demê 5000 sal berê hatine dîtin bi vî rengî tepê nesekirin. Li gor hîn sistemê beriya sisteman 5000 sal berê hatiye dîtin. Li gor bê wexta nivîs hatiye jî dîtin, li wir de tekilî axaftin, têgihaştin bêtir zêde biye. Anha jî em jî mînak li gor xwe em bêjin tîpan ava bikin, wek em bêjin alfabeyên me. Ez wek mînakekê şanî we bidim hevalno. Mînak ez vê vêya re dibêjim tîpa A. Mînak. Piçek mezin çêkim hevalno. Ku hevalê me jî bibînin. Ev tîpa A. Ez dibim bile herkes navê xwe bimîsîne. Bela ku Bi vî rengî wek em bêjî ku bi şekleke tîpa çêkin. Mesela tîpa A mı wisa çêkir? A din mînak hûn jî çêkin. Ka em sê çar peyvan. Wisa tîpalim bi hev dûre çêkin. mamoste em dikan navê xwe bimîsînin ve tîpê xwe. Em anha nav nenivîsînin, em tîp çêkin li gor wê em tekilî Mamose dibin. mînak em yek û du wanan em dikarin Wek tîp, wek harf Tamam. em ê çêkin. Mînak ez ê wisa Em piçikî xaribî çi bû.
سبب نغمه اما همان تیپ چه نکش بکو تیپا دیاره هوال رو نو عمل نبهايه از بچکی تیجی چیک بکم تبع چیکه اما به تیپا چه کریه لگور بی تیپا ها. کدن چیکن تم tamam مناك من بيجي شكر tamam بچک مزه چیکه کو وقت هوال خوره پاره بکم مرا بر وردیتن هوال نو تی با چیکم بیشن اولا تی با ابه لقوري من فيكي ولا استيبا بآوجه بدون نكمة از کی اری جنه فرق نکه هوال نو تمام لقوري من افجي فيا tamam في هوال نو تیپا من اوقاس او از لقورم شو شكم هوال نو ما اوقا کدام او از حرفي كده شكم شد قربه صح وجایم گشتی چیکن از رن نفیسم بنا خودیو و از دو خازم هبا که اكيد ليفر چیکن بنویسینم هوال نو او از فياشي از وصا از فياشي بكم زي او از عمس بلا ولا چه هیه لابه شال مرو ذكرني بكي شال ویجی تو به بنویسینم هي ماموسين آن tamam از بنویسینم به هي فهي وزي هي ماموس ام به هفدور هفو کی چیکن از دبیم ام چیکن. بیش بینم بر هفدو ماموس بي من جاية وصا ب ف وزي هي ام به هوال خوره پاره بکد دست بک کی جا تیپ چیک کرنه مشاش کرتی بپورین هوال نو تجی اک بکره که بله هوال نو آنها ام جوان تیپان که هوا که چیکن چه هی دسته مده ب ف ز به ف ز به ز از آهیه همز شکرم کارم چه بنویسینن انا زار هرم لبر درد که هرم چاوا تو بنویسینه هرم لگور تیپان بنویسینه یعنی لگور وان شکلا بنویسینه تمام از مزم ببیسیم نه مزن وها تو کاری ازی. اوسا بنویسینی ابوسا من انا حرف كده من دي از من اوي دي. ديت زو هم چیکن lazım az hakifeki dönücü çekim تمام كان ره از ذكرم ببینم ره هي رجع من هي مزي تمام أواكينو ار او ك كاتنا كت هي ما هي hadi Serdar bana kumu çınıvısan diye ممكن شال تلبس eyvallah gel o çey bu te çınıvısan ماما سيزانا ميناك اف اكس كي يا ماما سي ز empire bana ز Şaşırtıcı çene be. اوك hat koya kırına ماما kısa te سيزانا çınıvısan هرم ka havale mara parbe bir kekerem ke bahar بلا از پشتی وی از زاروک منوس ماما سي Hevalo evjire bazeke bere bi vî rengî hêdî hêdî çêbiye bi şekla û piştre bi tîpa ku hatî avakirin me aştî nivisan herem baho jî wek tîpa zarok derxiz lê anha
ننسان اوجی لگور تیپا مرو کاره بچه رنگی تیپا چکه و با آخوه تیپ چاوکت جیانمه بریا ام بیجین کو این سیستما 5000 سال بره که هات آوا کرن لور نویس هات دیتن و ما بهتر تکیلیمه خورتر بو بله هوالو که ام دیسا وانا راکن و هیدی ام خاطر هوالو خواب خازن بچه رنگی دهلا ام بیجین کو راگهاندم بچه رنگی چه بونه ایدی تکیلی بچه رنگی چاوا خورتر بونه جبره حتی آنها دهلا تکنولوژی بهلا تیپا دست بکریه بنویسه و حتی امروزین که ماشین و تکنولوژی جیکت جیان اما بهتر راگهاندن تکیلی آخافتن به ویرنگی خورتر بو دجیان آمده و چه باندار جیان آمده کر براستیجی آنها دلور دجی مویادید هر تشت جیان ده مگو گش دو هفدو تین یک هر تشت به بنگه خاتشتکی و دبه سدما تشتکی و پیشکتنا جیانه که به ویرنگی مخواست دلور دجی رول میسیون آخافتن تکیلی بچرنگی دست بک جیانه دسپیکا مرواتی ده چاوا بو و خاطی حتی آنها بچرنگی بو نخواست بوره امتحان بکرم بله هوالا میرو جهاتن داویا برنامه خواه حتی برنامه کدن بمینن دخیر و خوشیده او دم باش